Şengalê çendîn hêzên cuda tê de hene. Çend roj beriya niha aloziyek di navbera çekdarên ser bi PKK û artêşa Iraqê de derketibû. Berpirsê Ofîsa Rûdaw ya Duhokê Nasir Elî hin hûrgilî cem hene li ser danûstandinên her du aliyan ji bo çareserkirina wê pirsgirêkê. Nasir encamên vê danûstandina ku çêbûye di navbera her du aliyan de çi bûne gelo li hev kirine yan na? Belê Dildar, li wa zanyariya dest pê bikim ku du kombûn hatine kirin. Duhî jî kombûneka berfireh zêdetir ji çar demjimêra di kombûnê de bûne. Hêzên ku di Şingarê de weke hem hêzên bêjin Supaya Iraqê, hêzên polîs yên emnî, hêzên îstixbaratî yên ku di Şingar de ne, hêzên bêjin YPŞ'ê. Pêr jî yanî dîsa şevê de sê demjimêra ku ew ew kombûna beriya du roja ya hevdem bû ku Serok Erkanê Iraqê jî li wê rê bû. Her dîsan cêgirê jora operasyona ya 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 hevbeş ya Iraqê jî ew jî li wê rê bû, ew jî daxilî wê kombûnê bûn. Lê li gorî ew zanyariyê dest me keftî ku ev zanyarê nehatîne belavkirin. Heta nûke hîç rêkeftinek nehatiye kirin. Daxwazê ku YPŞ'ê di nava kombûnê de nehatine cêbecêkirin. Guman peyda bûye Dildar di kombûnê de hêzên YPŞ'ê gotiye hêzên Iraqî bo me guman peyda bûye ku ev burdimanê têne kirin renge firokên Iraqê bin yanî cihên Tirkiya cihên YPŞ'ê yan jî baregayê tu burdiman dikin. Ev e ronî daxwaz lê kiriye vêtin yanî êklayî bikin ev daxwaze daxwaza YPŞ'ê ye ku li hêzên Iraqiyê li wê re hem îstixbaratê hem jî hêzên Iraqî Gotiye wana vê bo me yeklayî bikin çunke bo me guman peyda bûye ku renge firokên Tirkiya nebin firokên Iraqê bin ku ew deverên Tirkiya vê dawiyê de burdiman kene ve yekî ji wan daxwaza ye. Daxwaza duyê daxwaz lê kiriye eger evê yeklayî nekene ve em dê bi hêz bi quwet hêzên Iraqî li Şingar derêxîn êdî kêne devereka taybet ku Girêdayî îdareya serbixwe ya Şingal ev e daxwazên YPK'ê ne yanî YPŞ'ê ne ku li kombûnê de hatine kirin. Hêzên Iraqî ku fermandeyên Iraqî ew ên ku li wê rê bûyne gotiye wana yanî ev e firokeyên Tirkiya ne ev e yekî ya duyê jî hîç layanek neşêtin ku hêzên YPŞ'ê yanî hêzên Iraqî derêxîtin ev e şilayekê ve şilayekê dî ve îdareya ku qaymiqamiya qeza Şingal û dîsan jî Weke kargeriya parêzgeha Neynawa bi fermî yanî kiriye skala ku çawa îdareyek ne fermî ku nivîsareka weke ew yanî ku li îdareya bêjin Encûmenê Xweserî Demokratiya Şingal ku rojekê şiyan bûn dewamê ragirin hemî fermangehên hikûmî nivîsareka xwe weke ew dibêjin ku ew ne fermî ne Çawa şiyayîne evê ragirin? Hêzê jî hêzên Iraqî ku tedexul kiriye ku gotiye wana nabîtin evê ragirin. Evê rewşê hemiyê mêvanekê min heye mamosta Adil Silêman ku xelkê Şingar e, mamostayê Şingal e, îro li vêrê ye. Bizanîn ev rewşa çêbûyî Şingal de û çi karîgerî hem ser xelkê vêrê kiriye hem jî yê Şingal de bi giştî. Xwedê xêrhatina qinatê we dikim bedî hemiyê û Xwedê bira tetîrê li me hemûa kirî yanî tetîrê wextê meşakil li Şingal de hebin ez bi xwe mamostayek im ez ji bila şariya çima Şingale dewamê yanî teqrîben isbû carekê ez diçim sî seytere me sekinînê yanî her seyterekê şiklek e em nizanin kî seytere ya Iraqê ya diya diya yanî gelek tetîrê li me hemûa kiriye û daîreyê hikûmî tetîreke wan Li ser ne ne hizbekê heye û ne ser tiştekî ew daîreke hikûmî ye. Yanî çi rewê girin ez nizanim. A dîtir em hemû wextê em li Şingal de bin rastî em ne mirtah in wextê em çîne dewamê jî. Welew berî van ehdata yanî xweş bû em çûn dewamê elhemdulillah bê meşakil û nebû bes ev meşakilê dike çêd bin jî gelekê bi zehmet e û ev teyarê dike li mesen li Iraqê yanî li Şingalê bi xwe din. Baş e pkk ne bes li Şingalê bi xwe de ye. Baş e çire me dîbane bi Şingal ve ye çire cakê me dîban nade. Heke baş Tirkiyê be û ke Iraqê min nizanim ê dikêne. Bes çire cakê me dîban nade hema dîm Şingalê bi xwe. Çire cakê yekî qiyadî xêr xêr Iraqî nakuşî yanî xêr xelkê Şingalê bi xwe. Bi xastin xelkê ê Şingalî êzdî. Çire cakê wan nakuşî. Yanî xarcî Şingal me dîban bo steke pîve. Heta niha teyarê derbek lî nedaye. Yanî me navê teyare li kitekî bide. Bes em dibîjin çire bi da bitil Şingal bi tinê de me dîban nade gundên me dîban dora me dîban wan yanî bes Iraq. Em fermanber yanî gelek fermanber xelk hene ku li vêrê ne çine dewamê Şingal û bo çi yanî malê xwe navegerînin. Yê bi Xwedê xelkê me em xwe ez ez û teqrîba bîsî hevalekî xwe min ji Kampa Şariya û Kebertû û Zaxo û van dera em diçin. Yani em yani ke wed'î aram ba min jî divî ez aîletê xwe bim û çim aîletê min li ba min bê li malekê de û ez mirtah çime dewamê sibehê û nêva rojê vegerîme mala xwe. Bes wextê wed'e ney aram bê li min e bi zehmet ez aîletê xwe me wê derê ez nizanim kê gavê meşakilek çêd bê. Ne wed'ekî emnî meselnî misteqir nîne, ne hikûmeteke meselna bi tenê seyterê ser Şingal dike. Me divê hikûmeteke bi tenê seytere ser Şingal bigire, da me hemû karîban vegerîn. Wextê mişkileke em hebe ez zanibim mişkila min e bi kê re ye, ez çim dawê li kê. Ev hêzên cuda cuda li Şingar de mezin Heşda Şebî ne, YPŞ ne, polîs in, ev heve hemî pêk ve ye, pêşmerge ne, hêzên Êzîdxanê ne. Yanî tesîr li rewşa Şingar kiriye? Teb'an wextê wextê her her seytereke çimê tê şiklekî bî wextê her daîreke çimê tê tab'ê cihekî dîtir bî yanî ez nizanim mesen ez diçima daîrekê nizanim tab'ê kê ma ez bikeme zik de ez elemê bibînim yanî ke hemû bin yek rayê de bane û bin yek cî de bane ji me hemûan re baştir bû wextê ez çûm meşakileke em heba ez ê çûba me ba cihekî mesen min zanî ez çima ba kê bes wextê her Her daîreke ma hikûmî, her cihekî ya çimê tê bi cihekî dîtir ve girêdayî bê yanî wed'e ney aram e naxweş. Rêka Rûdaw nike tu rastewxwe yî meselen tu dixwazî wek mamostayek çi bigehînî? Yanî ev rewşa wêrê çi tesîr li jiyana we kiriye, li bazarî kiriye, li xelkî bi xwe kiriye di nava Şingar de, li vêrê di nava kempa de? Bi Xwedê tetîr li hemû kiriye ma xelkê bijim xelkê me yî kempa yanî em zikê pevdanokekê de yîne em nizanin kê gavê teqê. Yanî agir bikeve yanî girtê mesela 10 20 kes bişewtin çin. Mesela barana qewî bê girtê lê li ber xwe bibe. Yanî ev hemû tetîr e bi zehmet e seyda. Bes me çi divî me divî êrekê wede hikûmeta herêma û hikûmeta a merkezî bigeştane tifaqîkê karîbane wed'ê Şingal aram bikin. Me jî karîban weke xelkê min mala xwe Zor spas mamosta Adil His Silêman. Belê li gorê ew datayekê ku va sê salê derbasbûyî de yanî piştî ew xelkê vegeriyay ew rewşa xirab a li Şingarê de nêzî 500 xêzana ku weke rêveberiya bersivdana qeyrana Duhokê ku serperişta hemî kempa dikin eksî ye yanî dubare vegeriyane Duhokê ve di nava kempana de hindek cihê diyê tîcarî ne. Bi giştî ew rewşa heyî tesîr li ser xelkî û jiyana xelkî bi xwe jî kiriye. Elî.